Rastî meqamê Hîcaz yanî pir hatî bikaranîn bi zêdî zimankî nêzîkê hevin yanî. Meselen em vegerin hinek li Heleb jê dibê qudûd Helebî ye ya hinek muweşehat. Awaz awazê wan strana tu vegere meselen di nav Kurda de bi rengekî din heye yanî. Yanî belkî gotin tên guhertin lê Yanî zêdî 70 80 sedî ew awaz dişibin hevdû. Yan meselen li Başûrê Kurdistanê hatin û gotin ya meselen em ê bêjin heta heta giyay hinek stran hinek stran li Başûrê Kurdistanê hatin gotin berî 100 sala di tu binere Zekeriya Ahmed meselen em ê bêjin Şêx Îmam navê çi Derwîş wana gelekî Nefsa van strana jî bi dû wana di bi merhelakê hatin gotin. Yanî a a a pêwîst tê de çi bû, çima meqamê Hîcaz in û ev meqamê Hîcaz ana bi rastî jî hinek hinek rexne jî tên yanî hinek rexne li ser vî karî tên dikin mijara wek hevalê Delîl got dikin mijara ino a me yî û evaya ne a me yî û nizanim ya dizanin hinek pir nakokê. Em Me lê nerî em ne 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 karê me em lêkolînvan bin, em vegerin dîrokê ka kê gotî negotî. Lê em ne em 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 dem em di şert û mercên pir nazik re derbas dibin. Yanî em hem em ê bêjin çemberek li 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 herêma me hatî çêkirin, şerek, şoreşek, guhertina gelek zihniyetê di hundirê di hundirê herêma me de yê ji ber Gelek ol û gelek netew û gelek meselen milet milet tê de ne. Ji ber vana ev nakok ev nakokê hana anaka em em van karan nekin mijar. Mijar mijara wêna wek me me ev strana karîbûn bi zêdî zimankî bi zêdî netewkê bêjin em karin bi hevdûr jî jiyan bikin. Yanî yanî sebeba esasî ji ji ber vêna ev bû. Dîsa ez vegerim pirsa te meqamê Hîcaz yanî ew meqamê herî zêde Herî zêde stran bi zêdî bi zêdî zimankê hatî gotin. Avaya bûn. Yanî mesela meqamatên din hene, meqamatên din hene di van di vê di van 30 40 salê talî de. Yanî hinek tirka ji me birin, hinek mesela bibêjin ereba, ema li ser astek pir teng bû yanî. Meqamê beyat bû li meqamatî dun bin. Ê a a bes min dixwest ez vênayî ser bînim ziman. Meselen dizanin rewşa Efrînê bi çi rengî bû. Yanî rewşa Efrînê û pir gefên heta li ser Kobanî ji van çend mehê tarî de wexta me dest bi vî karî kir. Yanî bi rastî jî ev cara yekemîn e heta me dixwest ino heta ji me bê cil û berg û hunermendê ê tê de giş ji Efrîn û ji Kobaniyê bin. Ew jî namak me tê de hebû yanî. Yanî ew ew binpêkirinê li ser li ser em ê bêjin nirxa li ser miletê me yê li Efrînê tê çêkirin bi rengekî reş bi rengekî tarî lê Yani bi rastî jî heta me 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 gelek kes di tu zanî di wan telîqatê ser stranê tên yanî hinka digot digot giriyê me tê wexta me cil û bergê Efrînî di vî karî didît.